Tabloyên hunerî yên li ser dîwarên holeke fireh xemelandine her yek balê dikeşine ser pêwendiya xweza û jiyana mirovan û babetên cuda. Li Stenbolê di pêşangeha grûpê de gelek berhemên hunermendên Kurd ku têda peyamên cuda li ser civaka Kurdan tê belavkirin cî digire. İşte em vaqta ku diçûn piçûk em diçûn mektebê, ji mektebê derdiketin êvara wat ew berf sert dibû, milser û resim çê dikir. Van dara van dawiya ez li vira wan pişta me divînin, ez daha li zêviya li çiya li mêrga pir kêfa me jiratê. Mesela ez sertabetê çê dikim. Ji xeynî hunermendên Kurdên li Tirkiyeyê de jîn çend berhemên hunermendên ji Başûrê Kurdistanê ku ew bixwe beşdar nebin jî têne pêşandan. Ser, tabiat, doğa, coğrafya, Kurdistan. Resim genelde ser erda yani erd. O erdik maome mahen hayşin. O kimlik xo, kültür xo maxu çi mekir, vira mekir. Pêşangeha grûpê ya li Zîba Art Gallery ji hêla hunermendê Kurd Fehîm Güler ve hatiye vekirin, heta çarê kanûnê ji bo dîtina xelkê dê vekirîbe. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.